Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja, selam û rehmeta Xweda li ser we bê. Em ê îro di we'za xwe de behsa ehlê îmanê bikin. Behsa bawermenda bikin, ewan bawermendê ku Xwedê Teala ji wan re gotiye ew kes xelas bûna. Yanî ji ezabê cehnemê xelas bûna û musteheqê cenneta Xweda bûna û razîbûna Xweda jî li ser xwe barandina bi wan emelê xwe yê salih. Sûretê Mu'mînûn ayeta yekê û heta ayeta deha behsa van ehlê îmanê û sifetê wan dike. Wexta ku ev ayetê henekê ji pêxemberê me re hatin eleyhî selatu weselam, pêxember eleyhî selatu weselam çû nav sehabiya ku mizgîniya min li we bê. Îro 10 ayetê Quranê ji min re hatina, ew kesê ku bi van 10 ayeta emel bike, ewana ew ê daxilî cenneta Xweda bê, wê bê musteheqê rehma Xwedê, wê rehma Xwedê lê be barandin, ew ê daxilî cennetê bê, ebedî ew ê cenneta Xweda da ew ê bimênê. Bismillahirrahmanirrahim. Qed eflehel mu'minun. Xweda Azze ve Celle dibêje, muheqqeq ew ehlê îmanê, ewanê bawermend wana xelas bûna. Ewana qezenç kirina, serfiraz bûna. Ewana kî ne? Ellezîne hum fî salatihim xaşi'ûn. Ewan kesê wexta ku li mêj dikin di nava li mêja xwe de bitirsin. Fikrê wan, hişê wan li ser li mêja wa ye. Zanin ku di hudûra Xweda de ne. Zanin ku li hemberî Xweda bi Xweda re diştexilin û ji Xweda re îbadet dikin, li mêjeke bi tirs rukû'ê xwe, sicûdê xwe, fatîhe û tehiyatê xwe, heqê wê eda dikin û li mêjeke xweşik li gorî erkanê wê dikin û li mêja xwe jî bi tirs dikin. Ji Xwedayê xwe ditirsihin. Dibê ya Rabbî ev li mêjeha va me ji te re kir, ecebe ka me li gorî şertê wê kir ya Rabbî. Ecebe li mêja me ji me hate qebûlkirin nehate qebûlkirin, bi tirseke wilo li mêja xwe dikin. Yek ji sifetê ehlê îmanê ku di nava li mêja xwe de bitirsin. Wellezîne hum anil lexwi mu'ridûn. Yek ji sifetê ehlê îmanê ewan kesê ku ştexaliyê beredayî, paşgotiniyê, sebba însana, fitna, tiştê derew, tiştê îftîra, tiştê ku nizanê ka rast e nerast e tiştê bi şubha pê diştexilê. Ê ku va tiştana bikin ev gunehekî mezin e, yek ji sifetê ehlê îmanê van tiştê beredayî weke xeybetê û sebbê û ştexaliya ku însan pê biêşihin van tiştê henêkê ehlê îmanê ew kes in kî ew ê ku xelas bûne men'a xwe ji va tişta dikin û van ştexaliyê nebaş, van hereketê nebaş nakin. Ê sisiya gotiye wellezîne hum lizzekatî faîlûn. Yek ji sifetê ehlê îmanê ew kesê ku maldar ku Xwedê Teala mal dayê de ew jî zekatê xwe şik jê derdixênê û feqîra ji bîr nake, heqê feqîra zekata wî çiqas lê dikeve li feqîra bela dike û yardima feqîra dike. Ev ya jî yek ji sifetê ehlê îmanê ku musteheqê cenneta Xweda ne. Ê çara gotiye wellezîne hum li furucihim hafizûn ewan kesê ku namûsa xwe muhafaze dikin. Çavê xwe ji nezera heram muhafaze dikin. Çavê xwe naberdin namûsa birayê xwe yê Misliman. Ehlê îmanê yek ji sifetê wan ew e. Bê çawa namûsa wî li cem wî bi qîmet e û bi rûmet e, saygiyê didê namûsa xwe, namûsa birayê xwe yê Misliman jî werê muhafeze dike û saygiyê diyê de nahêlê ku bi çavekî nebaş meyla wî herê li ser namûsa birayê wî Misliman. Ê pênca gotiye wellezîne hum li emanatihim we ehdihim raûn gotiye ew kesê ku emanetê xwe û soza xwe muhafeze dikin. Wexta ku însan li we emîn bibin ji te xalîkê ji wa re bêjin. Ya tiştekî bi emanetî deyne cem wa, wê ji te xaliya wan jî muhafeze dikin, bela nakin, ji hineke dî re nabêjin û ew tiştê ku danîne cem wa jî bi wî tiştî jî muhafeze dikin heta ku digihîne xwediyê wê emanetê xwe muhafeze dikin û ewan sozê ku dana ew sozê ku ji birayê xwe yê misliman re dana wan sozê xwe jî xira nakin li ser soza xwe dimênin. Yek ji ehlê îmanê jî sifetê wan ew e ku soza xwe xira nakin. Ya dî jî gotiye wellezîne hum ala salawatihim yuhafizûn ewan kesê ku li mêja xwe muhafeze dikin. Nahêlin ku li mêja wan li wan herê. Wexta ku wextekî li mêjê dikin xwe didin hêviya û benda wextê dî dibê ka kengî wextê dî werê em li mêja xwe bikin heqê Xwedê Teala li ser xwe eda bikin û şukrê Rebbê xwe bikin û emrê Rebbê xwe em bi cih bînin. Çawa ku hedîsa Pêxember de aleyhî selatu weselam derbas dibe, divê ew kesê ku li mêja xwe bike û li mêja xwe xweşik bi bêhna fereh bike û bi xuşû û bi tirs li mêja xwe bike, rukûê xwe, sicûdê xwe bi cih bênê dua de bisekinê, fatîhe û tehiyatê xwe xweşik bixwînê, xweşik li mêja xwe bike, Dibê piştî ku ev însan selam didê li mêja wî diştexilê. Ew li mêj dibêje dibê ey filan kes Xwedê Teala te muhafeze bike, Xwedê Teala te ji bela û musîbet û ezabê cehenemê muhafeze bike, çawa ku te ez jî muhafeze kirima tu heqê tu heqê min bi cih aniya. Ema ew însanê ku li mêja xwe xweşik nakin, rukûê xwe û sicûdê xwe tê de nasekinin, Tesbîhatê xwe xweşik nakin, fatîhe û tehiyata xwe ecele dixwînin, destmêja xwe xweşik nagirin, hema ji bela xwe dikin, dibê piştî ku ew însan selamê didê ew li mêja henêkê diştexilê. Dibê ey filan kes wey Xwedê Teala te muhafeze nekê, çawa ku te ez jî muhafeze nekirime ew li mêj nifira li xwediyê xwe dike. Heta dibê ew li mêja henêkê dibê wek qepalekî rezî, hinek paçikekî rezî î gemarî û tê pêçan ji teref melaîketa ve ew qepalê henêkê, ew kincikê henêkê li nav çavê wî dixin û ew li mêja henêkê jê re nayê qebûlkirin. Ji bo wilo gelî birayê misliman Evan sifetê ehlê îmanê em gelekî hey jê hebin, yek jê ew kesê ku di nava li mêja xwe de bi tirs bin, a di duwa ew kesê ku ji te xaliyê derewa û ğeybetê, paşgotiniyê, ji te xaliyê ku însan pê biêşihin, fitna, îftîra, hefza xwe ji va tişta bike û ew kesê ku zekata malê xwe bide, wan kesê ku namûsa xwe muhafeze dikin û namûsa xelkê jî lekê lê naxin û çavê xwe naberdine namûsa mislumana. Wan kesê ku emîn in soza ser soza xwe disekinin soza xwe naxwin, wan kesê ku li mêja xwe jî li ser disekinin hey jê hena nahêlin ku li mêja wan wa here û li mêja xwe xweşik dikin. Xweda Ezze we Celle dibêje dibê ew kesê ku ev sifetê henêkê bi wan re hebin dibê ûlaîke humul warîthûn. Evan kesana warisê cennetê ne. Ev kesê ku bi vî sifetî bin xwediyê cennetê ne, cennet heqê wan e. Bê çawa însanek dimire malê wî bi zarokê wî dimênê. Cennet jî bi van însana dimênê. Ev însanê ku ev sifetê xweşik bi wan re hebin, Xwedê Teala cennetê dikê behra wan û ew dibina warisê cennetê, ew dibin xwediyê cennetê û Xwedê Teala wa dixê cenneta xwe de. Ellezîne ewan kesê yerîthûnel fîrdewsa ewê ku dibine warisê firdews, firdews yanî cenneta herî bilind. Di cennetê de ew ciyê herî xweş ê ku gelekî xweş ji van kesa re dimênê. Evan kesê ku ev sifetê ku me jimartin ê ku van sifeta di xwe de hazir bike, van sifeta di xwe de mewcûd bike, Hum fîha xalîdûn, ev kesê henêkê ku cenneta Xuda de ew ê ku ebedî dimênin heta hetayê cenneteke ku dawî jê re tune ye. Xuda Ezze we Celle me teva bigerênê ji van mu'minê ku Xwedê Teala gotiya muheqeq wê xelas bibin û van sifetê xweşik jî bi xwe re mewcûd dikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.